Çi mizgîne Xweda anî ji Kurda re bi şîranî Ku Berzanî bike rêber Ebû Mesûd bi sultanî Şukur lillah me dî ev nûr li nav Kurda Xweda danî. Gelê Kurd navdar e bi kesayetên xwe yên bi bandor û xwedanên kar û qebatên zêrîn, çi di warê nivîsîn û helbestan de be, çi di warê zanist û rewşenbîriyê de be û çi di warê olî de be jî. Di raporta xwe ya îro de em ê behsa kesayeteke pir giranbuha, xwedanê xizmeta 50 salî ji karê melatiyê û pêşnimêjê û dîrokek dirêj ji xizmetê. Ew jî helbestvan û olnasê Kurd Mela Mehmûd Mela Hisên Qertemînî ji dayik bûyê sala 1932 an e, bû dema 50 salî karê melatiyê lê gundê xwe Tokil û li Meşûq dikere. Di parçe vîdeoyekî de ji beriya ku koça xwe ya dawî bike, Şêx Mehmûd behsa çîrokên xwe yên berê ku di dema ku desthilata Sûriyê û deverên Kurdî di destê Fransa de bû dike. Em ê behsa çûna Şêx Ahmed bikin ku çû Dêra Zorê. Hikûmeta Tirkiyê da û li hikûmeta Sûriyê Fransa kir ku Şêx Ahmed dûr xin ji hidûdên me. Hikûmeta Fransayê hate xizna Şêx bigirin etibaa wan ê herbê kin û em te nakin. Şêx got na na xem nake ne hewce ez ê çim. Damê hatî bi xwe re anîbûn eskerê Fransa ji bo Şêx war herin. Nivîskarê Kurd Îbrahîm Yûsif jî di lêdwanekî taybet de ji bo rêbaz behsa kar û xizmeta Mela Mehmûd dike. Rastî koçkirina wî dawî xisarek pir mezin bû ji me re. Ji ber ku wek yanî dikarim bêjim pirtûkxanakê bû, mektebak bû, giranînên wî gelek hebûn yanî dîrokek sax zanîbû mixabin ew dîrok nehat nivîsandin. Ji ber ew bi rastî nivîskarek bû bes nivîskar nivîskariya wî di warê helbestê de gelkî hebû. Helbestên ku wî nivîsand jî wek helbestên ê helbestvanê mutesewif ê mutesewif ji ber xwe ve digot yanî yanî belkî kêm cara wî pênos bi kar tanî. Pênos bi kar tanî piştî ku helbest serî wî dimeya û û dihat yanî wek vê tewa dibû. Bavê wî Mela Hisên yekî mêr bû. Çîrokên mêrana wî mêraniya wî dihatin gotin yek ji wan hewl daye ku Rogan bikujê, Rogan ê ku ê Fransî bikujê. Ev çîrok zanyarê Hisênî Mihemed Eşrefê Hisênî jî ê kurê Mihemedê Mela Hisênê Bizgorî ê Hisênî Birayê Mihemed Seîd wî jî ji min tekîd kir belkî bêtir berfirehî ew karê ser wê biaxivê. Helbestvan û olnasê Kurd Mela Mehmûd dawîn helbestvanên ku riya sofiyê bû, helbesta klasîk dinivîsand. Dîwanekî ya wî di vî derbarî de di bin sernavê Xiznewî heye û di nava helbestên xwe de corê sofiyê û neteweyî û kurdî dinivîsand û helbestên wî li ser Berzaniyê Nemir jî hene. Mela Mehmûd helbestên neteweyî kurdî li ser Raperîn û Helebça jî honandine û hejmarek mezin ji nivîsînên helbestvan Mela Mehmûd ne çapkirîne. Nivîskarê Kurd Îbrahîm Yûsif di berdewamiya lêdwana xwe de dibêje kesekî wefadar bû. Yekî bi rastî wefadar bû bi nerînên xwe re. Yanî helbestên wî ser du asta bûn. Yek ji wan olîtî bûn, di warê dîn de bûn, di warê terîqê de bûn, neqşebendiyê de bûn. Nav wan helbestan jî helbestek wî ser kalkê me heye gelek xweş e. Helbestvan û olnasê Kurdî Rojavayê Kurdistanê Mela Mehmûd Mela Hisên Qirtemînî di nexweşxaneyeka Batmana Bakurê Kurdistanê de piştî ku rastî celteya mejî hatibû û deh rojan ji rûbirûbûna nexweşiyê di hevdeyê Adara sala 2022 an de koça xwe ya dawî kir û termê wî li goristana Batmana Bakurê Kurdistanê dor ji xak û gund û kesûkarên xwe bi xak hate spartin.